Tê çaverêkirin, heta niha piştrast nebûye, ku Serokê Demkî yê Sûrî Ehmed Şera beşdarî civîna giştî ya UN Neteweyên Yekbûyî bibe li New Yorkê li Amerîka. Ew civîna giştî wê vê mehê çêbibe. Serok dewlet beşdar dibin. Li ser beşdarbûna Şera gotûbêjan dest pê kir. Amerîka rêkxistina HTŞ'ê ku Şera fermandarê wê bû, avakarê wê bû, ji nava rêkxistinên terorîst derxist. Pirs li ser çi ye niha? Wê Şera bikaribe biçe Amerîka û beşdarî civîna giştî ya Neteweyên Yekbûyî bibe yan na? Li ser vê mijarê min hinek lêkolîn çêkir ji we re. Binêrin, rêkeftinek heye sala 1947 an de çêbûye, di navbera kê de çêbûye? Di navbera Neteweyên Yekbûyî, UN, û Amerîka de hatiye îmzekirin ew rêkeftin. Li gorî wê rêkeftinê divê Amerîka rê bide nûnerên welatên endamên Yekîtiya Neteweyên Yekbûyî ku beşdarî civînê bibin. Yanî li gorî wê rêkeftinê Ehmed Şera dikare beşdarî civînê bibe. Lê eger ew kes nehatibe cezakirin, yanî ev jî mercek e. Eger hatibe cezakirin, divê destûreke taybet ji bo wan kesan yan ji bo wî kesî hebe. Ji bo ku Amerîka rê bide, vîza bide wî kesî ku biçe beşdarî civînên Encûmena Asayîş yan jî Neteweyên Yekbûyî bibe. Di sala 2025 an de ji bo serdanên Şera vê ji we re bêjim, yanî ew niha dibînin Şera derdikeve derveyî Sûriyê, okê. Çawa derdikeve? Ji bo ku Şera ji Şamê biçe welatekî derveyî Sûriyê, UN, Neteweyên Yekbûyî, îzna taybet dide wî ji bo ku balafira wî bifire. Lê heta niha UN destûr nedaye Ehmed Şera ji bo ku biçe New Yorkê beşdarî civîna giştî ya encûmenê bibe yan jî Neteweyên Yekbûyî bibe. Rêkeftineke din heye temaşevanên hêja. Kengî çêbûye? Sala 1961ê. Navê wê jî Rêkeftina Vienna ye. Ew Rêkeftina Vienna ji bo çi hatiye kirin? Parêzbendî yanî hesanê datîne ser serokdewletan ji bo ku neyên girtin. Şer'a jî yek ji wan kesan e. Meselen pasaporta wî ya dîplomasiyê heye li gorî wê rêkeftina Vienna Şer'a nayê girtin ji ber ku serokdewleta hesanê yanî parêzbendî li ser heye. Dîplomasiyê kar dike yan jî pasaporta wê ya dîplomasiyê heye. Ew kesên ku xwedan pasaportên dîplomasî ne li gorî rêkeftina Vienna dikarin bi rehetî çûn û hatinê bikin. Lê dîsa jî tiştek li vê derê heye çi ye? Eger ceza li ser wan kesan tune be. Eger ceza hebe divê Encûmena Asayîşa Navdewletî ji bo seferê îznê bide. Aha, çima min behsa vê yekê kir? Ne Neteweyên Yekbûyî ne jî Encûmena Asayîşa Navdewletî ji bo çûna şera ji bo New Yorkê ku beşdarî civîna UN bibe heta niha destûr îzin ne ji UN wergirtiye ne jî ji Encûmena Asayîşa Navdewletî wergirtiye. Ji ber wê yekê jî heta niha çûna şera ji bo civîna UN zelal nebûye.